Nevî min zinar e. Nevî min herekê zinar e. Îmnî malê nebûye. Ji Kobanê me. Gundê min Mûman e. Ez jî şêxî me Etarlî me. Etarlî têne naskirin. Nevî min herekê jî zinar e. Îmnî mal jî nebûye. Heval destpêka şoreşê kuşto min rêxistin nas kirin, min heval nas kirin. Ji ber zafekî me hebû nêv xwe nebû, ew jî şehîd ket, şehîd nebû. Yanî wî rêxistin me nas kir. Destpêkê min karî ciwana dikin. Me karî ciwana dest pê kir. Weke Karê ciwanan tenê karê ciwanan yê Kobanê me dikir. Bi me rêxistin çawa wî nas kir? Me rêxistin sere sozî şehîd nebû zavê me bû jim. Yanî dihat mesela wek nolê civînekê tekmînekê dûm şorê hevala me re dikir. Ez çûçik bûm yanî min 12 13 salî bûm. Yanî tedî demokî botê eskerî va botê me va yê hevala tune ewna me dikirine pê. Tedî we çaxe jî dewletê jî ku meselekî botê ew dikirine pê heval dikirine pê digirtin. Yanî qedeqe bû dikirine pê. Yanî şor dikir ew dikir em fêre rêxistinê dikirin, hevala dikirin, partî dikirin, partî me nas kirin dido. Em çûçik bû, me 13 salî bû. Piştre min wek perwerdakê min çû dîn Mistenûr min dî. Karî ciwana me dikir. Nêv hevalê cî xwe dikir. Em malbateke we ye welatparêz bûn. Me karî ciwan dikir piştre birayekî me bi xwe niha qadro ye. Ji re dibê hevalê Reşo. Ji ew jî yanî cî xwe nêv hevala digire. Wek wexta me yaxeke me di karî ciwan de cî xwe girt. Pisra yaxekê ava bû. Yaxekê ava bû me yaxekê de cî xwe digirt. Rastî jî yanî hevaltixê gî dadgerînê. Weke ji te re bîm ji to rastiya me vaye. Rastiya me çitonî wek hevatixî me zilm û zor dî, me zehmetî dî. Tedî meselen zû zû heval meselen civîn ji me re çêdikir, civînê meselen taybet maleke nê welatparêz bû. Tedî hikûmatê jî ku me tiştekî Aleke ro dikir yanî mesela suretekî seroketî ro dikir me baş herdigirtin. Yanî qedeqe bû. Yanî me çorekê xwe çêdikir, meşê me çêdibûn. Piştre jî me ciwana korê xwe kir, em derbase yexekê bûn. Me di yexekê de cî xwe girt, te dî hinkî malbatî Halî me te'bûn bûn, ez derketim çûme Libnanê. Ez çûm Libnanê dişixuliyam necar, bes xwe me'elimî necarê me em Libnanê dişixuliyam. Libnanê dişixuliyam, vê talê me dî heval tên meselen werşan û cî şixul karkeran. Min got ma heval vir jî hene got erê. Walo em hevala nas kirin do me li wê derê vê xeterê heval fîtik anîn, got fîtikê min lê rozlemon do teslîme me kirin. Got heval min kanin bigerin ji bona sebî alîkariyê em top bikin. Nolê wesîqan. Me em ser ew digeriyan me alîkarî top dikir. Di wê derê karê xwe disa dewam dikir yanî karê hevala dikir. Dema pêş to çû ez 4-5 salan not me Kobanê. Ez Libnanê dişixuliyam. Dem dirêj bû vê tolê tedî şoreşa Rojava dest pê kir. Ji ber mosa televîzyon dinêrî tedî li Şengalê ser gelê me çi bû. Keçikê me, dayîkê me, zorokê me li mozata hatine firotin. Mosa televîzyon nêrî min got wextê meselen ez niha îro Kurd im welatê me re dorê merî ji xwe namînê. Ez no biro Libnan gişkî ser min topî bê bo şewatê merî ku bê welat mo. Rabûm li Lubnanê ez hatime got ez herim Kobanê. Ez çûme Lubnanê li garajê sekinê min dî got Kobanê ew tune ne yanî kernek tune ne. Ez hatim Efrînê. Min bi xalbasê Efrînê kir hatim Efrînê. Efrînê derbasa Tirkiyê bû. Ez Tirkiyê re jî derbasa hatim Kobanê bû. Hatim Kobanê derbasa Kobanê bûm min dê ez bî alî Tirkiyê bûm. Pişta min dî derî Kobanê vekirine ew dayikê me zarokê me wanî hemû derî re derbas dibine. Min mêze kir min dî dayikek derî dayikê me dûm bixçê xwe hene. Min dî dayik wanî derdikeve tê ye. Ez wê de tê me. Min dî bixçe kirê destê xwe ye. Soleke nigî wê de solek ne nigî wê de. Wergo min dî digiriye. Paş xwe dinêrê Kobanê dinêrê digirî û derdikeve. Min dî min re got kurê min tu ko dorî? Min got dorime Kobanê. Wergo digirê min dî got kurê min got hawin têne Kobanê ye. Got tu mere Kobanê. Min got ya dê wela ez xwesteka me dixwazim werim ku ez hatim ku ez li Lorê me ez hatime Kobanê. Ez dixwazim li Kobanê bûm li Kobanê bimirim. O şer li gundê derdorê gundê Kobanê dibe ye. Ez hatim Kobanê. Ez jî pê bandor bûm. Tedê DAIŞ digot tekbîr Allahu Ekber serî min lez jê dikir. Ez jî pê bandor bûm. Ez derbasa Kobanê bûm hatime Kobanê. Ku wexta şer kete bajêr yanî min wa ez min bandor bandor girt ez derbasa Kobanê bûm. Ez hatim gîtme derî Kobanê Tirkiyê. Ketme bajêr bajêr geriyam ji xwe kes bajêr de nemabû bînê xwîne ji Kobanê dihat. Min ew bandora girt. Ez heta çûme malê diqetê min bû du welî. Min telefonê mal kir min dî derê milet gişkî ho derî gê vekî ne bandorek min derê girt ez wir pir yanî tesîrek min pirê pêşiyam. Yanî artık min got ku li vî bajarî bimirim jî ez ji vî bajarî dernakevim. Ez ketime ketime derê mal min dî derê min î vekirî ye. Xetê min bû du welî. Malbat min geriya got tu kurî. Min got hala ez Kobanê me. Got tu Kobanê çito? Min got hala ez Kobanê me. Got telefonê li Kobanê naşixule. Min got vaj min re lê qiç min re lê ket yanî ez li Kobanê me. Got na emîna nake tu li Kobanê. Min got biseke derbasa malê bim. Ez binê we çi tixeyarat xwerfê min de çêkirine. Ez ketime di mal, min dî xiradê min neqle vî alî kirine, belgeyê min gî dayîne, neqle vî alî kirine. Min diya xwe re got, min got ji te we xiradê min neqil kiriye. Mecmûa min nê mesele li ber deriye we birî wî halî ye. Got got rast li Kobanê, min got erê li Kobanê me. Got were got min got nê, min got ez hatim di çend awar bajara de ez hatim derbasî xwesteka min Kobanê ez hatime Kobanê, min got ez ez nême Tirkiyê. Xwesteka min Kobanê hene bandor min ji Kobanê girt ez derbasa Kobanê min got bînê xûnê Kobanê tê derê em pir ketine malan ez ketim bajêr min dî derê Kobanê kî vekirîne. Yanî milet hema xwe xelas kiriye. Min got eger ku ez vê derê bimirim ez derbasa Tirkiyê nabim. Yanî bînê xûnê Kobanê hat. Vê xeterê ez hevala geriyan min dî kesek tune ne. Yanî milet di bajêr de nemaye. Min berî xwe do got mektebê ew ê mektebê reş. Ku heval wê derê ne. Ez çûme mektebê reş min dî heval wê derê ne. Min nevê xwe li wê derê jî qeyd kir. Min dî kesekî nas tune. Min got miletê Kobanê kê derê gêncê me Kobanê kur in. Got wela kes li vê derê tune. Min got ez dixwazim herim grûpê me Kobanê li kê derê ne em herime wê derê. Got tê herê li hindê firnê cî xwe li Esmetî wê derê bû. Got tê herê wê derê milet li wê derê ye. Ez hatim min dê firnê min dî kesek tune min dî wela yek gêncekî wan dimeşê do min got cî hevalo kê derê got tê xwe wanî dor kê tedî cî mesesa me berê ew jî serê minazê ye got tê ez çûm gîştime wê derê min dî Seyid Cemal wê derê li haretê gumrigê ye ew jî şehîd ket min dî Seyid Cemal wê derê me dî gêncê me Kobanî li wê derê ne Em li wir sekinî em min dî Seyid Cemil got tu hotî çi ye? Min got welo ez hotime Kobanê ye. Wanî min do nehêrî got heval got heval te sîlah şixulandî. Min got heval min sîlah şixulandî me perwerde jî dî. Yanî Seyid Cemal wanî em malbatî berê hev de nas dikin. Ji ber cîranê malê xalî min e li Haretê Gumrigê. Got heval te berê sîlah şixulandî? Min got erê min sîlah şixulandî. Midîr rabû cil nedana min. Şelwar û şor û şûtik dana min. Va ê ew e ê cî perwextê merê ê perwerdê da. Dana min min xwe girê da. Midê anî berve êvarê bû. Got heval de tu here hindê ew ê hindê firnê. Ez jî nizanim me derê firnê çi ye. Min rext û sîreha xwe rokir ez çûm min dî kursiya kerwê derê hevalekî berê li wir e. A li wir sakînî. Ser kursî rûnişte bê tişkî mo teqrîben du saetan. Hevalek hat got got hevalê zanar qediya tu here. Min got çira? Got nobeta te qediya. Min got heval we kesî min re negot nobet e. Ez fikiram bê li vê derê li bendê hevalekî me. Got na li vê derê li piştê ye got sawa tedî hindê firnê û riyeka ferê ye. Got vê derê sebî yanî parastinê. Wala ez vegeriyam ez hatim cihê xwe navendê cihê xwe li Esmet wan. Min dî got ez wanî kê rakem ra nekem min dî nexleke grûpek hat îstirahet bike. Hat kê îstirahet bike ye. Wala saetek kete mobîlê min dî nexlekê heval ne hatin ku heval grûpeke me ketî nêv de ew ê Hîsarê dê nêv DAIŞ dê quwet digereke. Ew jî Şehîd Mezlûm kurê Der'o ye ji konê Kurdan e. Heval gişkî nas dike, miletê me yê Kobanê gî nas dike. Me dî Şehîd Mezlûm me dî xwe ji da çekir got heval got em jî herin. Hevala got na got mesela hevalê berê ku hatine îstirahatê ew na herin. Ku wexta Şehîd Mezlûm rabû min got wextê Şehîd Mezlûm kê tu jî herê min got ez jî herime. Em rabûn derketin ez wî van hat em şeş heft heval grûpek em çûn. Me makine li vê derê vemiron vê li nêv daran saet dûrê yek bû. Me vemiron em di ser vê ewê re çûn. Riyo ke li vê derê mekbeso ke li vir bû. Em çûn me xwe gihîştan di hevalan. Me dî heval yanî ketibne ortê Ma binê li vî halî DAIŞ bû, vî halî heval bûn, heval jî ketibûne ortê. Piştî saet dorê 1:30 baran bariya. Baran bariya, hevala got heval got niha ew mekin tiştekî êriş mekin, got heta heval agahî xeberê dine me, heta qolek digê me. Ku sebî em hevdira wa hevalana ji wê derê çemberê derxînin. Hala me xwe ragir saet Dorê dide der dorê dide dinya mij bû baran bû. Hevala got em ew bikin got dest pê bikin. Wî qolî xwe gihîştan de me wala em çûn em çûn me dî Şehîd Mawa birîndar bûye. Ew jî hevalê me bû. Me dî Şehîd Mawa birîndar me û hevalê xwe ji wê derê xelas kirin. Me derxistin ji çemberê. Me derxistin em hatin hevala got vegerin Me got na em venagerin. Bira va hevalan herne îstirahetê em şûnê wan bigirin. Li wê derê em wan destî sibê me dî ew grûpek hat got heval hevala gozî wekirî got êvar dor vê derê em wane got gozî wekirî gotî bira werne îstirahetê. Me got hevala em narin. Me me biryara xwe dayê me gotî em yanî îstirahet vir jî em kanê îstirahet bikin. Em venagerine cî xwe. Yanî em li wê derê sabît man. Em neçûn. Grûpa wê derê em heşt heval bûn. Heşt heval li wê derê bûn. Şehîd Mawa birîndar bûbû, heft heval bûn. Vê derê tê naskin seriya minazê. Halêkî em kêfxweş in, halêkî em xemgîn in. Ji ber ew hevatlixê me hane em hevdira mayî, em hevdira rûniştî, em hevdira raketî, em hevdira ketine şer. Em vê de zorleme pir zorleme dibin. Şehîd Zinorî, Şehîd Tekoşer berpirsiyarê me bûn, yûnetima me bûn. Rastî jî fikr û baweriya wan di hundirî me de hate çandin. Me sozek da wan, em sozê xwe jî teraca nakin. Di vir de rastî jî hevatixiya wan hevatixî bû yanî. Di vir de şerekî pirî giran çêbû. Zor û zehmetiyeke pire giran çêbû. Taybet li ser Kobanê. Dixwestin ku vî milî bigirin. Em bê xwarin diman. Bê raketin diman. Dixwestin jî disa jî em kêfxweş bûn. Em serbilind bûn. Seba ji ber miletî me. Ji bona miletî xwe ku em çi bikin jî em dengdarê miletî xwe ne. Li vir saet dorê 1:30 Şehîd Tekoşer ez hinkî êşê bûm. Got hevalê Zinor got tu îstîrehetê xwe bike. Got ez ber te nobetê derkevim. Cebhe komîtanê me bû. Bi şev hate cem min got tu îstîrehetê bike got ez got ez ber te nobetê derkevim. Saet dorê 1:30 ez hişyar bûm neyro ketî bûm. Me dî dengî yanî qirtepirtekê tê dengî yanî erebî tê erebî tê. Tekoşer qemîşe min nebû ku deng min kê. Min dî nalekê tekoşer rabû ser xwe silaha xwe dost destî xwe li ser va xanî. A wanê kune bêlê ye. Li ser wî xanî me dî tereme kir. Tereme kir ez rabûm ez rabûm. Min got çi ye hevalê tekoşer. Got zilam hatine gihîştine me. Got zilam hatine gihîştine me. A min xwe xew çekir. Şehîd ew jî me rabû ser doşkê bû. Şehîd Zinorî di wir re daket hate vê malê. Va dîwara qul kir hat ket vê malê. Maleke vir bû hate kete vê malê. Me wê çaxê heft DAIŞ di vê derê kuştin. A vê malê. Dîwar anî vir kune. Ku hergo nizam pêşiya min kurîne. Ku hergo min xwe çek kir. Ew carekê min dîya jî li erdê me. Axna bî pêşî kurt kolandine. Pêş wê qulkê kolandine sevî ku kîjan hevalî ku ew kir di kortê kevê. Ku ez ketime kortê min dî Şeyzin û hot fikra wê ez birîndar im. Hate ser min got hevalê zana xêr e te. Min got wela heval tu dibînî ez ketime kortê. Got va korta kînga kolandin. Zilama bi dereng hatibûn. Bi tevdîr hatibûn. Pêş ku mesela qulkê me dîwar dikolan, pêş wê qulkê dikolandin. Sebî ku mesela heval ketine ewekî hereketekê yoxsa wana hicûm kirin ku heval ku mesela ji qulikê derketin di kortê herûber kirin. Mecaneke mirîşkan vê derê hindî pêşî me dar in. Şehîd Simayîn hebû. Ew jî ji Efrînê bû. Êvar bû ku heval tabûrekê herê gokê herê ew ê bigire. Mecenê mirîşka bigire. Hevala siftehî çû kontor kir dî kes tê tune. Bi şev. Ma nîv saete ku heval em herin wê derê pêşî xwe bigirin. Bira quweteke me di wir de be. Wextê heval çû pêçî saetekê dorin dikevinê kê denê zira me têdane û hevalana Şehîd Simayî bû, Şehîd Mawa bû, Şehîd Rêber bû. Ew hevalana gî di wê derê de şehîd ketin. Rastî jî merî ku na çi qasa bêje, çi xwe şorê bike yanî têr nabe. Teyze Narîn ji hewê bû, ji gundê Xurxurê bû. Seyîd Tekoşer ji Bakur bû, ew ji hevalekî me ji Bakur bû. Şehîd Mawa ew ji hevalekî me ji Bakur bû. Rastî jî ew hevalê me ye ku me re hevdiro hevalî kirî yanî hevalê me yanî em hevalê heve zor û zehmetî bûn. Em birçî diman, bêxew diman. Me çiqas zor û zehmetî yanî dikişand jî em dûm bi moralî bûn. Yanî em dûm kêfxweş bûn. Rastî jî ku wextê meselen ji ber em wanî diniştin dinya sor bû. Ku me çok dikir. Me bona hevalê xwe gî dikir me digot em hev re çoyê vexwin. Yanî hevaltixiya me xweş bû, şebo bû. Zor û zehmetî şer jî em derdiketine çalakî. Ku me xurfek digirt em kêfxweş bûn. Hevalêk me birîndar dibû me digot xwezika me ew xurfa nadigirt bes bira hevalê me birîndar nedibû. Yanî di vî cebî xwe de vî milî hevala herî çêkiribû. Wanî nûlê mewzekê çêkiribû. Êvar dibû Şeyze Narîn ser doşkê bû, doşkacî bû. Ku êvar dibû mesela hevala digo digo hevala herin heba bînin te dî nadixwast ku ew bin ser qebdan digo heb nemane. Şeyze Narîn dolbendê xwe girê do şev bû temû. Dijminî li vê derê bû. Em nêzikî hev bûn. Hevalê xwe digo xwe rah digirt. Digo em norin. Yanî norê ku digo em norin, no digotin jî yanî no dihatin. Şeyzinorî dorven serê xwe girê do digo heval. Doşka min e. Digo barê min ez ermînim. Digo ez ermînim. Yanî bê tirs bû. No digo mesela ez bitirsim. Ti carî tirs yanî ji balê xwe çak kiribû. Şehîd Mawa hevalekî me ji Bakir bû. Ew jî ser Suqasê bû, Suqascî bû. Car car min re digot çi bi ro digot, digot ev zana were ez te perwerde bikim. Digot me nizane çi dibe şer e. Me nizane kîja deqê mesela şehîd dikeve, ew kîja deqê birîndar dibe. Digot bira meselen tu zanibî. Ji ber bira heval kî zanibin yanî. Ne şertiya tenê Suqascî bin. Rastî jî yanî em pir pê xav kêfxweş in niha Kobanê. Welêkî em xemgîn in. Ji ber xwesteka û hevalê me ew jî niha ku sax biyano ji me re ciwan bikin û me cem me biyano me hevdê bidin binê meselen Şeyma we digot ez Kobanê der nakim heta miletî Kobanê bibînim. Zarokê Kobanê bibînim. Dayikê Kobanê bibînim ava Kobanê me ji we re rêzgar kir. Hînga bira tiştek bibim. Yanî xwesteka Şeyma we vaya bû. Mawa torhildan bû ji bakur bû. Heval tu zanî me çiqasa ku me zor û zehmetî dikişand, em çiqasa birçî jî dibûn, em bê xwarin jî diman. Mermê me nadima ku wextê meselen me êrişe DAIŞ dikir, me wextê ku DAIŞ meselen dikuşt, me cepxanê wî dibir. Ku corê xwarin jî me re jî nadad, yanî moralê me bilind bû, em kêfxweş bûn. Em birçîbûnê nadihesiyan. Em çi xwe me zor û zehmetî dikişand. Yanî lîstikê me care bi rojane nadihat. Tedî biro mesele suqas hebû. Êvarê jî hevala mesele nikon bû. Care bi peyatî. Erebe li hindî ew ê disekînî hindî dorê hikûmetê disekînî û bi meşê xirat ji me re dihanî. Digot bira xirat bi hevala ye. Yanî me Umdê xwe me nod kirin me digot mesela xiroz me du mirolê me xweş bû. Em serbilind bûn. Yanî me şikir nod kirin mala em zor û zehmetî didîn. Ya em îro birçî mane. Ya îro xwaniş me re notî. Em vî tiştî de nod fikiriyan. Me zor û zehmetî jî didî bes me mirolê me bilind bû. Hevalê me moralî didane me. Şehîd Mawa, Şehîd Zinarî, Şehîd Tekoşer. Şeyda Vîndor. Yanî çi xwesta ji ew bû yanî wana moralî dida me. Komîtanê me bûn, hevalê me bûn, yanî komîtan bûn, ti cara xwe komîtan nadidî. Digot heval ku ez di kêlekê we re nakevim solixê min dernakevê. Yanî xwe ferq û cudayî nadikir, nadigot wala ez komîtanek ya milîtanek. Nadigot. Tu digot ku ez cem we re nakevim solixê min dernakevê. Wala ez herim cihê rakem, hevalê me jî mesela serman e û sar e û birçîbûn e û bê raketin e. Digot ez nakim. Li kêlekê me radiket. Me nobet digirt ew jî li kêlekê me nêvê xwe raketin bû. Ji bi me re hişar bû. Dorê ku ser min hevalekî me Şehîd Mawa û Şehîd Zinarîn yanî wana bandorek dane ser min. Yanî ez pir wana îşiyam û tesîr bûm. Xwe xwe cî hevalê Ronayî ye. Ji Minazê bû. Hevalê Ronayî tedê hinkî erebê xwe qewim bû. Cê Şirhel nêv me da bû. Ê Zaza. Yani xwe not kir digot mesela wa ez hevaleke jinim. Mesela tecrübeyê xwe hebû. Silahê ê wan e giran, silahê giran me gerek bûn. Hevala Ronayî digot çi? Şehîd Ronayî. Wana silahê xwe giran dihat erazê wanî dişixulandin û diçûn. Zilamo jî êvarê cî me keşif dikirin. Li ser me dişixuliyan. Ronayî, hevala Ronayî dî nebû. Robû got heval vana re got got wanê wanê êvarê tên silahê xwe dişixulin û cî me bêlê dikin. Û êvarê jî got zilama tovêne cî me. Vana girte ev robû heval şoke got heval vana no îno bê. Got wextê kêm biro wan me re bisekinin. Got tên silahê giran kêlekê me dişixulin kêlekê nuqtê me zilam jî tam cî me zanin. Li vê derê ji xwe ew bû misteşf bû. Ew not misteşfê de bû. Rabû şehîd Runoyî hat. Di vê derê re derbas bû. Va hewşê wan a erebî. Me motoreke xwe Ceylanê motorê kerebê me kiribî kî. Evola Runoyî nexlekê di kubî îro dore zilam dovênê kî. Dovênê kî birîndar dibe. Qurşîn vê derê vê derê lê dikeve hûnî çi qîz dike. Robû min re got hevalê Zinor got di vê derê re ne baş e. Got tu vê dîwarî wanê kom bikî sebî bira me heval di wir re nerin. Got sebî em di vir re herin. Robû ew dîwara werga kun kir. Ez di wir re diçûm dihatim me motor vê dixist seba qebdê xwe ser kê re bêdin. Yanî rastî jî Şehîd Zinarî Şehîd Ronayî hevaltixiya xwe yanî yanî pir bandor min re ew kir. Çira ji ber hevaliya me xweş bû. Digo yek cara henekê xwe min dikir digo hevalê Zinor digo em kirîfê ev in. Ez ji minazê me tî ji mûmanê yî. Eger ku tiştek mo tê nêvî min rakî. Min digot ku nê tiştek mo tê nêvî min rakî. Yanî me wisa misxere dikir ev de. Rastî jî yanî hevala Ronayî yanî hevaleke şerker bû. Yanî hevaleke cêhatî bû. Yanî ti carê li paş xwe nadinêrî. Dûm gav pêş de davêtin. Not got mesela vê derê xeter e ya enormîkî ya vê derê şerekî giran e enormîkî. Li kê derê şerî giran bû kê nuxt kija nuqtê êvar êvar mesela dijmin êrişê dikir di tu cî xwe di wê nuqtê de digirt. Digot ez herim. Not got ez norim. Yanî teradî camê tune bû. Li kê derê zor û zehmete nuqte dibû yanî êriş dikir. Diçû di wê nuqtê disekînî û digot ez kerim meselen yo ma ji hevala bisekirime. Şehîd Ronayî yanî rastî jî em bi hevdû re derketin nobetê. Carê van nuqta me bû. Yanî cihê wan bû. Em derketine nobetê, em wisa me şor dikirin, em diniştin. Ez carê wî diniştim meselen xewê min do digo hevalê zano ez herim çokê bikim ya qehwekê bikim. Digo bira xew ser çavê me here. Tedî dinya êvar bû, dinya mij bû, baran bû. Yanî rastî jî merî çi xweza bêje jî têrê nake. Yanî hevaltixiya xwe yanî yanî bandor nadikir mesela wez ez hevaleke jin im di xetê cebhê de di xetê şer de yanî carê hevalê me xort paş de dizivirîn ew paş de nadizivirîn. Yanî dûm gavê pêş difikiriyo. Nadigo mesela ya terace bibim, nadigo ya ez nisax im. Pir caran hevalê me xort Ku êvarê hevala xeber da me digot ke îro kêva cewab pêş te herê. Yo kê zilam diviya îdo milî de êrîş bikin. Wê dûm hazetê xwe dikir. Hesabê xwe û tirsê gî nadikir. Nadigot mesela yanî ez birtisim. Dûm hesabê xwe û şer dikir. Rastî jî yanî hevatixiya xwe yanî pir baş bû, pir şeba bû. Ew hevatixiya hevala Ronayî yanî. Bandoreke pir ser milê me çêkir. Car Kobanê rêzgar bû şinda me hevde dî. Min û hevala Ronayî me hevde dî. Digo hevalê zena teyîn neçê malê ji ber ez zewicî bûm. Digo teyîn malbata kure te malbat dî nedî te dî serê bajê de me gî hevde wan da kir yanî. Ne telefon bû me hevde jî nadidî. Min digot wala hevala Ronayî min hîn orta xwe çaxê malbat natibû. Min got min hîn malbat nediye. Digot telefonek siwalek Teqa pirsê wan dikî nakî. Min got heval ez me telefon nekirî û tayn ten malbatê digot ez kê war me. Yani du min re digot malbatê re şorê bikim. Ji ber dawkekî me hebû. Kulfeta min şerê bajêr da. Artık hevala xeber da min got şehîd ketiye. Me ti îspatî nedî. Me cenazeyê wê jî nedî. Lawkekî min aye emrê xwe 13 salî ye. Kulfeta min jî ew jî serê bajêr de artık hevala xeber da min got şehîd ketî. Me ne cenaze dî, me ne ti yanî ew wê dî. Îspatiya wê nedî. Wextê ku tê me vê derê ez holêkî xemgîn dibim, ez holêkî kêfxweş dibim. Ji ber ew hevalê me hone di vê derê de ku bi em hevdu re mane, em hevdu de şer de jî mane, zorê zehmetî mane, em bê birçîn û bê xwarin jî mane, em bê xew jî mane. Yanî me sozek jî da wan. Teva Misteşfa Kobanê ye. Şerê Bocê de em li vê li vê misteşfê de me cê xwe girt. Nûrê wek Qeregokê bû. Yek heval û zinorîn, yek şehîd mawo. Yani em va grupa bi hevdiro bûn. Biranê me li vê derê hevaltixiya me wek perwerde şerekî me Me dû yanî dû nîqaşê ew dikir, me nîqaşê hevotlê dikir. Hevotlixiya me ku em hevdu re dimon. Em hevdu re mesela diçûne çolokê, em îro vedigerin dizivîrine cî xwe. Va cihê me yê esasî bû di şerê bajêr de. Wek heval û zinarîn ji xurxurê bû. Hevaleke ji xurxurê bû, ew jî tevlê bûbû. Rastî jî merî çi xwesta bêje yanî têrê nake, degerê nadikî. Ew ji hevaltixiya wê, şerê wê. Tu zanî merê yanî çi xwesta bêje jî degerê nadikî. Car car me wisa henekê xwe hev dikir, digot ev zina nêvî te zinar e, nêvî min jî zinarîn e. Digot eger ku ez tiştek bûm tê nêvî min rakî ye. Got tu tiştek jî xwe nêvî min zinarîn e. Digot nêvî me nû lê hev e. Rastî jî wek hevalê me Zinar Şehîd Zinarîn rastî jî digot ku em dihatin digot va çar milê gundê we ye digot tu li vê derê disekînî digot riya Minozê ye bedî Minozê digot Mûman e. Riya gundê wê ye. Digot loma tu meselen li vê derê yî. Min digot na heval zinarîn yanî gî derê me ye. Çi gund dibe, çi kobanê dibe, çi xurxurê dibe. Li gundê wan jî xurxurî bû. Ji xurxurê bû. Yanî em seba gî li vê derê ne. Ko kobanê dibe, gundo dibe gî yek e. Yanî rastî jî hevala Zirîn hevaleke xweş bû. Hevaleke jêhatî bû. Yanî rastî jî wek hevala Zinarîn me te ew nedî yanî te wex êşek erê no zor û zehmetiyê me hev re bûn. Bi şer bi hevdi re bûn. Yanî ti carî yanî te roja nod bû nod got mesela ez westiyam ya ez helak bûm. Yanî ti xetranî ji xwe re nedikire xem. Te dît vê derê va bînotana tune bûn. Eweke celbê hebû. Xîzeke celbê li vê derê bîtûnê celbê xanî ku seb dikirin li vê derê bû. Zilama tê de bûn nixta me jî vaya bû. Yanî ku êvar êvar dibû zilama êriş dikirin û dişikestin. Çi rojê êvarê dibû dixwest vê misteşfê bigirin. Zanibû qeweta têde ye. Êvar êvar dibû êriş dikirin. Bi ro êriş nadikirin, êvarê êriş dikirin. Dixwestin ku vê misteşfê di binî netîmê xwe kin ku bigirin û nikom bûn. Hevala bersivê wan didan yanî ewna dişkênandin. Ê niha vê derê berxwedaniya ku hevalê me hane şehîd, şehîd Zinarîn, şehîd Mawa yanî em wê pê serbilind in. Yanî hevalê me ku digot Em kê pêş de herne we çixê heval bi moralî bûn, bi kêfxweş bûn. Yanî ti carî ji xwe re nadikirine asteng ku wela digot mesela em kê îro hicûm kine ya îro êriş kine ya em kê nuqta bigirine. Yanî ti carî bi xwe re nadikirine xem. Şer de heta seriya minazê mû. Piştî riya minazê te dî cebhê me pêş de çû. Em bervehalî Şêxler çûn. Şixrelê Jîrûn yê Jîrîn yanî cepheya di wê derê de min cî xwe girt. Heta em gihîştine Şixrelê Jûrîn Jîrîn Pisro jî ku em gihîştine wê derê hevalo got Kobanî rêzgar bûye. Hevalo got hevalê wan e ku di şer de mayî di cepheyê de mayî. Got hevalo got meselen em zîviran ne Kobanî got bira werin Kobanî îstîrehet bikin Kobanî bin. Ez hatim Kobanê, ez hatim Kobanê min hevalê min got heval ez naxwazim Kobanê bibînim, ez dixwazim herim meselen li cem hevalê xwe, kêlekê hevalê xwe. Got na heval hevala xwesteka hevala wê gotî hevalê hane zor û zehmetî pir dî westiyane pir in kî werin Kobanê ew bikin. Ez hatim Kobanê. Kobanê Şehîd Karker hebû. Hevalekî me yî ji Bakir bû. Hevalekî me jî Bakir bû tedî di komkujiyê de komkujiya me Kobanê de ew gelê me qetil am kirin, gelê me şehîd xistin. Heval serê esasî ku heval piştî ku şehîd ketin de ku heval tedî min destpêkê heval ku şehîd ketin min cî hevala diyar dikir. Ew hevalê şehîd ketî di kolon kolon Kobanê de şerê Kobanê kederê hevalê şehîd ketî min diyar dikirin. Pisiro bû methef dane ser milê min. Got heval bira methef jî girêdayî tevê. Em cî hevala bêle bikin, cî hevalê ku şehîd ketî, cî hevalê ku ber xwe dayî, cî ku kê derê mewzê hevala kê derê heye, mewzê wan çêkin. Ez ser vê esasî hatim. Pêşketina ku em çûyî Şêxler û Şêxlerê Cûrî Jîrîn yanî moralê me bilind bû. Hevala li vê derê ber xwe dida. Hevala li vê derê yanî şer dikir, pêş de diçûn. Yanî ku wexta em pêşdaçûnê me de em moraliyeke pir e bilind bûn. Em pê serbilind bûn, em kêfxweş dibûn. Di wê kêlê de hevala li vê derê tedî Şehîd Mezlûm hebû. Şehîd Mezlûm ew jî birê hevalekî şehîd e, birê hevalî şehîd Dozvan. Her du heval ji xwe zewicî bûn. Car car me hev re şor dikirin. Me şehîd Mezlûm şor dikirin. Me digot heval rewş ye, digot heval moralê me sedî sed e. Em pêş ta darine. Yanî du me deng hev re dişand şor dikin. Yanî moralê me em moralê me xweş bû, em serbilind bûn. Pişt rojê Ku wexta tedî çel û heştan hevala hevala û hevala jina şehîd ketî digot we hevalê digot digot çep rast û digot artıq ez ne ji Kobanê me wisa moralê xwe jî bilind bû moralê hevala bilind bû digot va em gihîştine meselen me vir rêzgar dikin digot bes hêvîdara me hebû ew hevalê me hane şehîd ketî digot meselen xwesteka wan bi cih hat. Bes ewno jî hebiyano yanî hîn baş dibû. Xwesteka wan hat bes ew jî hebiyano baş. Şeyzero ne ji Kobanê bû, hevaleke ji Bakur bû. Hêvîdarê wê hebû digot ew hevalê hane ku vê re meselen mabû bi vê re mesele şer kiribû. Xwesteka xwe digot mesele xwesteka ku hevalê me hane Digot çi ew şehîd ketî digot me Kobanê rêzgar kir digot meselen ew miletî me me bidiya em kêfxweş dibûn. Digot ew jî gihîştine asta şehadetê disa jî soza wan pêk hat. Ew hevalê me hane şehîd ketî. Xwestekê hevalê me şehîd e û xwestekê min e. Çi dibe bira be, li Kobanê dibe, li ji Rojhilat dibe, li Bakur dibe, li kê derê dibe bira be. Şer li kê derê çêbe, li Kobanê be kê derê çêdibe em hazir in, em amade ne ku em herin.